Navê min Nisrîn Yûsif e, ez rêveberiya Tenzîmê ya Mekteba PYD'ê me. PDK'ê em şermezar dikin ku we hersê hevalên me jin binçav kirin hatine girtin, em wan şermezar dikin. Yanî ew hevalna jin hevalne siyasetmedar in, hevalne medenî ne, ji kar û xebatê xwe derdikevin, ji civînê xwe derdikevin ew hevalna têne binçavkirin. Dewleta Tirk çawan we hevalê me binçav dike, hevalê me siyasetmedar dike, PDK jî eynî nefsê wî karî li hevalê me li wê derê Başûr dimeşînê. Em jî wî tiştî qebûl nakin, şermezar dikin. Em wek hevalê jin, hevalê jinê siyasetmedar, em e piştî we hevalna bine, bi we hevalna re bin. PDK li dewleta Tirkê dinêre ku çawa we wê êrişê xwe li ser siyasetmedarê me, li ser medenê me dimeşînê, ew ya jî eynî wî karî li wê derê li we hevalê me dike. Em jî ti carî dev ji we hevalê xwe bera nadin, we hevalê me siyasetmedarê hane ku têne girtin, hevalên jin. Piranî derdorê me êrişî têne kirin, jina hedef digirin. Em jî wê şopa xeta wan bişopîne, kar û xebat çi ji me were xwestin em a bikine, em ti carî qebûl nakin we hevalê me jin were binçavkirin, werine girtin. Em dixwazin tiştekî ji ser vî karê PDK dike li hevalê me li wê derê li Şengayê tedî piranî xwe niha êriş ser wan tê kirin. Disa em dibê destê wan destê dewletê Tirkê ye. Ew ya bi xwe destê wî jî hinekî tê de heye pêşî. Ew destpêkê pêşî ji dewleta Tirk re vedike ku derbasî êrişê va deverê me hane Kurdan, deverê me hane derê hane ku bindest dike. Em jî ti tiştî ti carî qebûl nakin. Ên dewleta Tirk çi karî dike ew başûrê me jî lê dinêrin ew jî eynî wî karî dikin. Em vî karî ti carî ser xwe qebûl nakin. Em niha em dibê çi? Em dibê ku em Kurd gişkî yek bin, em destek yek bin, em heta niha bi ser ketine me kar û xebatê xwe xweş jî bikirin. Em tim xwe ewna xwe dewleteke halê xwe dike. Li başûr ew ya derve derfetê berê min got min got ji tirka re vedike ji dewleta tirkê re vedike ku ew ya derbasî deverê xwe bike deverê ve derna bike destekî wê ye yanî ew ya wî karî dimeşînê û wê jî derbasî wê derê dike. Yanî em gunha kurd yek bana me destê xwe biyekira em eniha bi ser ketane jî. Û îşala dîsa jî ti carî em em bin nakevine, em îşala bi ser kevine, em e qasî îradeyê xwe bi ewê xwe em e bi ser kevine. Dewleta Tirk jî dinêrê bi em bê mesela bi sîlahê xwe bi tiştê xwe qewîn me nikane, darê hevalê me siyasetmedar, hevalê me medenî digirê binçav dike ku sebî îrada me, morala me jî li vê derê bikeve. Em jî ti carî îradê me, moralê me nakevin, em pê fikra felsefa Serok Apo ne îşala em e qasî em kanin em e bikine û em e bi ser kevine û ti carî jî moralê me û îradeyê me nakevin. Navê min Gulê Hesen e, Komîta Navendî ya Partiya Çep li Herêma Firatê. Wekî tê zanîn yanî naxwazin ku mafên Kurdan li çar parçeyê Kurdistanê pêgînine hev di ku li wê derkê ku Kurd jî li mafê xwe xwedî derkevin. Her tim dewleta Tirk û hevalbendê wê êrişên li ser Kurdan zêdetir dikin. Niha wekî tê zanîn ev jinana bû zêdeyî 20 rojana hatine girtine. Wekî ti kert têhane ku em bêjin îtîqalê jî ku dest wan de tune ne ku ew jinana ku terîqê PDK'ê de ku werin girtin bi asayîşa wan. Lê heta niha çiqas mihamî wên parêzeran em bi şiwekê darine cem vedigerînin heta niha hîn ti sûc û ti ew diyar nekirine ku ji bo çi va jinana hatine girtin û hatine sekinandin. Û banga me jî hemû sazî mafên jin û hikûmeta ku PTK'ê hatiye ku va jinana hatine girtin em dixwazin ji me re aşkere bikin ji bo çi bi taybet tiştê xwe bi jin de tê girêdan û jin hedef tê girtin jin li her tim dibe hedefa gelê xwe. Niha ji vî hawî em jî dixwazin ku ji me re aşkere bikin ku werqas her ku jinekê digirin dixwazin mafê jinan bişkînin û rêxistina jinan pûç bikin. Her jinek ku tê girtin bi sedan bi hezaran jin xeta wa jinan dişopînê û morala xwe tu carî nayê şikênandin û her tim kar û xebatê xwe berdewam e û tu carî jî jin ji vî alî de nasekinê. Niha li vê derkê de niha hîro em bêjin wek kurd em xwe kurd kurd bi hev nakine. Got demê bû ev du sal diyaloga me kurdî li ser tewlê guftûgo dibe ye lê heta niha her tim ji aliyekî me kurdî de xwe ba dide. Dimnê dibê em hem tim em hev bişêwirin lê hema em dibînin çûye dewleteke ku dijminîtî kurdetî re dike darê li wê derkê civîneke xwe datînê piştî vedigerê dibê va şert û mercên rêveberiya xweser ku em di vê derkê de qebûl nakin. Wekî em jî dizanin va ne bi dest wan e ku ew na dibêjin ji ber ku her ku civîneke xwe dewleta hane herî zêde ku kurd danî ber xwe û dijmetî kurda dikin ew ew ê xwe darin ji wan digirin. Ji ber vî hawî bû zêdetirî du mehne va diyaloga sê mehne va diyaloga hatiye sekinandine lê careke din. gelê me û partiyên me yên siyasî ê hane li ser diyaloga kurdî disekine cardin vedigerine ku diyalogeke wanî çêkin ku kurd bibe yek ku em vî şerî dijmin li hemberî xwe bisekînin. Demê ku em vê derkê de kurd xwe xwe nabin yek lê wê her tim şer jî zêde bibin û dijmintî me jî zêde bibin û kêfxweşiyê xwe jî her tim me derkevin. Ji ber vî hawî em jî dibin wekî hemû partiyên me siyasî ku ser tewla xwe bibin yek ku em kanibin mafê xwe yê gelê Kurd biparêzin û rêveberiya xwe yê Bakur û Rojhilatê Sûrî ku ji bo va gelê me hatiye avakirin em wan biparêzin.